Rojnameya The Atlantic ya Amerîkî raportek belav kir, tê de behsa aboriya rêxistina DAIŞ'a terorîst kir û got ku beriya şikestina rêxistinê, zêr û pereyên rêxistinê ji bo cihne nediyar hatin veguhestin û bi wê yekê DAIŞ dibe dewlemendtirîn rêxistina terorîst di cîhanê de. Di raporta The Atlantic de hatiye ku proseya veguhestin û wergirtina pereyan bi şêweyekî nehînî bi rêya hin torên veguhestina pera li hin navçeyên Lubnanê tên karanîn. Li gorî şirovekaran ku ew torên veguhestina pereyan bi kiryarên nerewayî û nehînî radibin û heftane bi milyonên dolarên Amerîkî ji bo DAIŞ'ê vediguhêzin. Rojnameya navborî li gorî hin pisporan got, tevî ku rêxistina DAIŞ'a terorîst dawîn cihê xwe di Sûriyê de ji dest da, lê Wîlayetên Yekgirtî û hevpeymanên wê dibe ku aboriya rêxistinê jî bişkînin ji ber ku hêza wê ya aborî heye û dikare bigihe milyonên dolarê Amerîkî. The Atlantic behsa fişara Amerîkî li ser aboriya DAIŞ kir û got ku Washington stratejiyeke nû li dijî DAIŞ'ê bi kar anî û çekê Amerîka ne bi tenê balafirên şerker û topavêj bûn ji ber ku Amerîka teqemeniyên herî pêşketî di şerê li dijî DAIŞ de bi kar tanî ji bo çavdêriya kompaniyên ser bi DAIŞ'ê ve da ku rêgiriyê di bergehiştina pereyan jê re her wiha alîkarî bi hikûmetê cîhanî re dikir di vê derbarê de. Rêxistina DAIŞ ya terorîst di dema ku li deverê bihêz bû, hêza xwe ya aborî ji îstixlalkirina bîrên petrolê li Iraq û Sûriyê û ferzkirina bacan li ser xelkên deverên di bin kontrola wê de aboriya xwe bihêz dikir û bi wê yekê rêxistina terorîst rojane nîzîkî yek milyon dolarê Amerîkî kom dikir. Pisporê aborî di dezgeha Rand ya aborî de Howard Schatz got ku DAIŞ hejmarek gelek mezin ji pereyan di salê borî de kom kiriye lê tu kes nizanê ew pere çawa winda bûne.